40 roj in rewşa zarokên Efrînê serûbin bûye û ne weke jiyana asayî ya hemû zarokan e. Erê ew li vê Gulistanê dilîzin lê ew ne bi seyranê li vê derê ne. Zarokên ji gundê xwe derbider bûne û ji ber tengbûna cihên ku niha lê dimînin di saetên rojê de berê xwe didin qad û parkên bajarê Efrînê. Navê min Urîvan Hesen e. Malê me li Sincankê ye. Teyare hat li malê me xist, malê me xera bûye. Em kê biçin bilîzin. Lavê me gil gund ma, em hatin me bi derê, em hatin seha bilîzin. Şerê li dijî Efrînê ku bêtir ji 40,000 şagirt ji refên xwendinê dûr xistine, hêştiye ku zarok neçarî kar bibin da ku destê alîkariyê bidin malbatên xwe. Kî ba çiçik li kesî bike tune bû kî bi nagire. Lê kî bijî diborê tişta emîne heşt bere. Got xeber kirî em ê ser bişo em ê ser biîşin der bikin ê bimeşin. Tevî zarokên jiyana xwe ji dest dane û birîndar bûne hejmareke zêde sêwî mane yan di şert û mercên netendurist û guncaw de dijîn. Her wiha bernameya aşlakirina zarokan dijî nexweşiyan ya bi hevkariya pijîşkên sînornenas re bi rê ve diçû, sekiniye. 28 zarok şehîd ketin û 69 birîndar ketin ji destpêkê vê şerî de heta vê demê heta 26 Şibatê. Bi rastî jî hin ji wan xeteriya wan hene, her hinek cuda ne birînê wan. Wekî dî jî dorê derbarê halê wan yê nefsî ev bandor ev şera gelek bandor dike ser nefsiya zaroka wek yanî halet cuda cuda hene gelek zarok halê wan ê nefsî nebaş in hin ji wan xew nakin hin ji wan nexweşiyê ê cesedî bi wan ketine ê nefsî bi wan ketine ev tirsa metirsiyan ketiye zikê zaroka de. Biryara Konseya Ewlekariyê ya Agirbesta li Sûriyê hîn zarokên Efrînê ti dengvedanên wê nedîtine ku dengê balafir û mûşekên artêşa Tirk ji biryara navnetewî bilindtir e. Newroz Reşo, Dengê Amerîka, Efrîn.